Ya Reb ji cemala wê cefa erne enabû, hindî Muhammed bote çema ez lê penabû. Allah tehî narîn ne melek merhemetî bû, şimdî xezelê ilmî ulûmamê fena bû. Ya Reb Firadê Decle şeqa îro di meşreq, î enî beîdîn îro zewac wê lê xena bû. Wextê ku bihîm cerêk û dîlan Qabîlê bi camî, wesa dixûne da gevizîm sedrê rena bû. Allah dibihî sûrê ecel herçî tekîr min, alem me bi efxanê dîbo teyî lê keba bû. Puşman û nedamet hudê deranî bîdayet, qelbê to cemîd dî sidq û bawer û tena bû. Alem dibihî weslê xîrabetê çîmen ket, weyê to firûşî ji xwe we yê te xwena bû. Rêya to bilîs û terezan ehremendî yar, billah me dî wê xweşmê dîbo ehlê hena bû. Haşa bikim kufrê ne ku rê ku te semî der, fîlhalî dibîn ber me xayîb Rebê bena bû. Sukra me bi dest teşbîhê hîmarê pezî bû, bê rehîm û dilûvan û şehîd xelkê hena bû. Qewlê xwe nexayeb bû, hesûnê serserî bû, axir bi Xwedayê xwe şikal mîrê ena bû. Alem di vê newayê diye berq û birûsik, welleh nediye şeyxê dil û xeyrê ena bû. Fermûdê me mexlûqan kira feydê tîcaret, elyûmê ebed jengê jeha janê jena bû.